Temaşevanên hêja em ê niha careke din vegerin mijarên siyasî û leşkerî ku êrîşa li Tedmurê a li dijî leşkerên Amerîkî hîna di rojevê de ye bi rastî. Rojnameya New York Times a Amerîkî derheqê vê êrîşê û kuştina sê Amerîkiyan şîroveyek belav kir. Rojname dibêje ku ev êrîş ji bo Ehmed Şera binketinek e û nîşan dide ku gerek Şam êdî têkiliyên xwe li gel hêzên Sûriya Demokratîk baş bike. Rojnameya Amerîkî New York Times got ku êrîşa bi xwîn a li Tedmurê li pêş Ehmed Şera kelemeke mezin e û dihêle ku yekkirina welat û ji nû ve avakirina têkiliyên navneteweyî zehmet bibe. Li gor analîza rojnameyê tundiya mezhebî ku bi destê hêzên hikûmeta veguhêz pêk hat û bi sedan kes hatin kuştin li hevkirina niştîmanî asteng kir. Bi gotina rojnameyê zêdebûna rageşiyê li gel hêzên Kurd hişk û tevlîbûna di nava sazûmaniya siyasî û leşkerî ya nû zehmet bibe. Lewra dibîne ku gerek Ehmed Şera bi baldarî têkiliyên xwe yên li gel Trump bi rê ve bibe. Her wekî rojnameya Amerîkî dibêje ku êrîşa li Tedmurê ji bo Ehmed Şera binketine û dihêle hewldanên wî yên pêkanîna aramiyê zehmet bibin. Rojnameya New York Times got ku ev êrîş nîşan dide ku gerek El Şera têkiliyên xwe bi hêzên Sûriya Demokratîk re baş bike, lewra şîrovekar dibînin ku dê gelek rojên zehmet li pêş Ehmed Şera bin.